Bavo te dê ew meselekî te paşa wezîr dema ku diçin rastê şivan tên, rastê îbretek tên. Tu dikarî wî ya ji me re bêjî? Belê ser çavê min. Ew li ser çi hatiye gotinê mesela pêşî? Ew li ser sîstema ku îro em navê de dijîn li ser wî hawayê hatiye. Zaten ser sîstemê hatiye gotinê. Îja paşa ça kiriye? Paşa rojekê texbîrê qiyafê li xwe dike yanî nizane kes nizane paşa ye. Dibê çika em ez derkeme derve qel milet seyr bikim çi heye di heqê min de çi tê mijûldan. Ez temaşa miletê bikim diçe rastî şivanekî tê. Silavê de şivan dibê hurmeta we qedirê we ji rêwiya re ji recala re çi ye şivan dibê wele ez şivanekim serê çiyê me. Du nanê min heye, hebana min heye, tasa min heye, ez dikarim Tasek av bidim. Tasek şîr, tasek şîr û nanekî misafirê serê çiya ancak ew xwe dikare. Ê dibê başe mala te ava paşa dibêje. Ama nizane paşa ye. Dibê de tu rûnê ez te re bînim werim. Diçe tasekî şîr didoşe tîne dide ber. Dibê tu nanê xwe bixwe ez jî berê pezê xwe li ba dixim. Pezê min çû zeviya xelqê. Weta şima ji ba paşê hereket dike çe pêşiya pez. Paşa wê dest bi nan bike dinhêre dengê kelbekî li serê darê tê. Paşa nanê xwe datîne li jorê dinêre dinêre kûçkekî qolê reş û wisa bi serserî dar de kiriye. Her du nigê paşê girê daye li serserî dar de kiriye. Paşa nan naxwe ewa jî diçe tê dinêre hê şîrê wî nanê wî li ber e nexwariye. Dibê yaw dereng ez ê herme gund pez diçe dotinê. Ka te hê nan û şîrê xwe nexwariye. Dibê tamam min nexwariye dibê ez ê tiştek ji te pirs bikim. Dibê çi? Dibê ev sûcê vî kûçikî çi ye te bi dar de kiriye? Te wî ji min re nebêje ez naxwim. Dibê wela tu bixwe jî ez nabêjim şivan dibêje. Nexwe jî. Tu nexwe jî ez nabêjim. Paşa nan naxwe diçe. Diçe du roj sê roj dikeve arê dişînê dibê herin şivanê filan gundî na filan mehelê hildin bînin wer. Wata polis eskerî bi diçine pey şivan dinihêrin. Şivan gazî dikinê tênê tênê ji paşa rûniştiye şivan denêre ew merivê bi rojê hat li ba paşê. Ev ew meriv. Li ba min ev ew meriv e. Dibe heyra tu nebû wê rojê hatî ba min dibê erê. Ê dibê we tu paşayî bê belê. Ê te çima gazî min kiriye? Ez şivanekim te çima gazî min kiriye? Dibê tu hetanê ew sûcê kûçikê qolê reş çi bû tu hetanê ji min re nebêjî. Ez te bernadim gerek tu wî bêjî. Dibê walla tu min berdî jî ez nabêjim. Tu bernedî jî ez nabêjim. Dibê ba min e hepsê, da min e hepsê. Dibê herin bînî belkî aqil hatime serî bibêje ka ji bona çi ew sûcê wî kûçikî çi bû li ser serî dardakirî belkî bibêje. Tênê tênê dibê paşa gaziyê te dike were mesela kûçikê xola reş bêje. Tu nebêjî wê te bavêje hepsê te darda bike. Dê dibê te çima gazî bike dibê tu ew gere mesela wî kûçikî ji min re bêje dibê wela ez nabêjim. Em çawa bikin çawa nekin paşa rov rod hele berxwe dikeve. Meraq dike. Meraq dike çima heva nabêje ev çi tiştek di vir de heye. Paşa wisa di wê xemgîniyê de ye wezîrê paşê li hevdê top dibin dibê hera paşa rov rod hele em tiştekî bikin. Baxanê dibêje em çawa bikin dibê ya qîzeke paşê heye em qîza paşê bine şivan paşa wela paşayê bimire. Em binê bira were bêje. Wela dibê fikrekî baş e dibê kî jê re bêje dibê ez ê bêjim. Paşa dibê ya hûn li hevdê tişin tênê tişte nava we de heye ev çi ye ez dibê nizanim hûn çima ji me re nabêjin. Dibê heyra wela em ji bo te zav xemgîn dibin. Çima ji bona çi divê ya tu rot helî ji bona vî mesela anê. Me jî tiştek em nava hev de fikirîn divê çi ye xêr e. Divê em dil hene qîza te bidine wî şivanî. Bira mesela kûçikê. Bira mesela kûçikê qolê reş were bêje. Ya û dibê bidinê naleta Xwedê were lê bidinê bira here. Neyse qîşkê dinê dibê mizgîniya me te be me qîza paşê daye te tu bûyî zavê paşê. Tênê têne hezûra paşê dibê deja were me qîzik daye te were bêje. Dibê wela ez nabêjim. Kuro law dibê me qîza paşê jî da te îja tu dawa çi dikî. Ya dibê min ji we re nego bine me we daye me ez nabêjim. Neyse dinêre na. Eva son wê bibêje. Dibê heyra madem hûn zaf meraq dikin. Bi gotina min ku ez mesela kuşkê qola reş bêjim. Hûn ê paşatiyê bidine min. Paşa pirê wisa hêrs ketiye, dibê heyra ne lazim bira paşatî jî te re be. Dibê na wisa nabe. Şertê we, şûrtê we, ew we çi ye, nivîsê we, peymanê we, hûn çawayî neqil dikin, hûn çawayî dikin tişt dikin, hûn ê evî ji min re bibêjin. Hûn ê evî bidine min, wisa bidine min. Na ma paşatî ji te re wisa nabe. Neyse çawa tê dewrkirinê, resmiyeta wî awayî çi ye, paşatiyê dinê dibê tu here mala xwe heftekê li min beglêke. Paşa dişe mala xwe, Ê wezîrê paşê hene, wezîr gihîştine wî. Eva radibe wezîr ku derdikevine derve, eva ji cilekî degişik li xwe dike, şewqekî qetiyayî dest serê xwe pey wezîra digere. Digere diçe dinêre du heb wezîr ketin dikana zêrker. Eva jî li ber camê sekîn ez binê şewqê xwe de wan wan dinêre şika çi dikin, evana çi îşê dikin. Dinêre her yekî xaçek ji cêba xwe derxist. Dibê tu xaçê me teze bikî. Zêrker temam dibêje xaçê wana teze dike tabî ewana nizanin paşa Yani zêrkar sere, seraf. Seraf e. Ewana ku diçin roja dinê ew tê paşa tê şivan. Tê dibêje ez jî dixwazim tu ji me re xaçekî çê bikî ji wî re jî xaçekî çê dike. Dixe cêba xwe tê diçe Koşk û sera qesrê. Dibê gelî hevala kawerin em hevdu nas bikin. Ez bûme paşa hûn jî wezîrê berê ne kawer em hevdu nas bikin. Dibê hûn çi kes in? Ez pêşî ez wesfê xwe ji we re bidim. Dibê ez bi xwe êrmenî me. Aha xaçê min heye. Dibê paşa em jî tev êrmenî ne. Her kes xaçê xwe derdixe de nîşan dibê tamam. Dibê wiza me bira sera me yek be. Evî hefta hanê em ê mesela kuşkê qola reş bibêjin. Bela bikin. Bela bikin. Diyar bikin. Eh, diyar bikin. Defaxin, zurnaxin, hewar bikin roja filan rojê mesela kuşkê qolê reş tê. Paşayê teze. Paşayê teze wê bifikire, wê bibêje, wê biaxife. Divê gelê miletê ku hatiye temaşevan, gelê temaşevana hotel me sêr dikin. Dibê mesela kûçkê qolê reş di nava mileta gelek. Bû mereq. Bû mereq. Ez îro mesela kûçkê qolê reş dibêjim. Ez ê diyar bikim. Ez ê diyarî milet bikim. Dibê wexta ku sifte ez çûme ber wî pezî Gur dihatin pez ku dengê kûçkê qolê reş bihata gur li wan dera qet nedisekinî. Tirsa wî kûçkê. Dişûn kûçkê za qolê reş zaf ditirsiyan. Dibê mehek derbas bû ez dinên rojê gur tên mêşinekî dixwin. Hala hala ya kûçkê qolê reş diewte ew dike hema qet tiştek jê çênabe. Rojekê min xwe lê teland. Çû ba gura kuşkê qolereş bi hev re şêwra xwe kirin. Got ez ê wiha de biewtim hûn di wiha de mêşinê biherin. Gura mêşin bir ew jî çû di alê dinê re tevî gura ewî mêşinê xwar. Got hûn dibînin çiqas ekonomî xirab diçe, çiqas hûn dibînin ew diçe temam baqanê wî temam ermenî ne. A bigirin yakalanmış bikin her yek cêba wan de xaçekî fila heye. Ji wî qasê tamam tevî hevdu dixwin. Yani şêwra wan, xarina wan, hereketê wan tev hev re ne. Ava jî sîstema îro ye. Yani sembola wana jî xaç e. Yani sembol cêba. Sembola wana xaç e cêba mesela dibe wana teva bigirin. Tev yani xwe tev misilman dane nîşan lê misilmantî eleqa wan tune. Eleqa wan û misilmantiyê bi hevde tune ye. Got a min binêrin got cêba teva de xaç heye. Eva jî eva jî sîstema îro. Sîstema îro ye. Eyvallah zahmet. Ew hûn bimînin xêr û xweşiyê de. Tişte dibêje baba? Na wala ez nabêjim tiştekî Xwedê alîkarê te be. Ê tamam. Em ê viya parvekin bira gel jî ji xwe re. Tabî parveke bira gelê sêr bike. Hevalno kerema xwe re bibin endamê rûpela me, me bişopînin, biecibînin, di nav xêrxweşiyê de bin. Me xwest ku ev ya jî eva erê wek qewlik, wek çêrok me got lê gelek kes dikare xwe tê de tiştekî bibîne, ders bigire. Yanî ji bona yên me xwest ku bavê min ji me re bêje, di nav xêrxweşiyê de bin. Xatirê we.